دما و خوش و شاهی و کیف خوشی خود بدوه ایروژی ام جاردن امیل پیشبری هفدو تشتک جهدو را بیجن من دوان روژه بری دا مبحثا و بیانا دنگ بیش شاعر و هنرمند رحمتی عبدال زین که مکر اما ایروژی بحثا رحمتی شاکر و بکن دنگ بیش شاکر جرات بیجن شاکر بدیح دبین شاکر مزن دبین دنگ بیش شاکر و دبین شاکر قریازه دبین شاه دنگ بیش ناوی وی گلکن اجا گلو اف شاکروش کوی چخا کلامی وینه جیانا وی چوا بویه فقیری بو زنگینی بو چوا درباس کریه هوه انسان خلق می کرد گره جیانا نویسکارا اوه خوندوان مزن وان عالم مزن اوان شاعر و دنگبیج می مزن لسر ما فرزه که همو اموانا بزن بناسن بلیم دست بکن دنگ به شاکر و کره بدیح محی زیلیه عشیرتا زیلیه جبره دا بابو کال شاکر و لهره روانه لگنده قرقا بجیه بونه گنده قرقا نیزی کی چای الگزه آنا او گند نابرا ارمنستانه و ترکیه دایه یعنی لسر حدود ارمنستانه دما شورشا روسیا 1917 پیک هات او چاقکالک شاکر و مالا خبار کر دوه کلا توپرا قلی گنده الش کره هفت زاروک محی زیلی هبونه خالد اوسف عمر بدیح خاطی اسماعیل تورات شاکرو جی کره بدیحه و دناف آپ شاکرو دا آپ وی خالد دنگ بیجه کی نافدار بویه دنگ به شاکرو لگنده توپرا قلی تی دنیای و دناف زاروک محی زیلی باب شاکرو تن مالا خود و گنده جمالویردین دوزده خوش کوبرای شاکرو هبونه سلیم صالح شاکر سعید عالیه توفیق فائق صدیق محمد خالد نائله سویلا وقتا باب شاکرو مالا خود و جمالویردین امر شاکرو 5 سالی بویه od sala 1931 da şakiro jidayika xwe bûye û umrê wî 65 sal jiyaye li dünyayê. Şakiro jî gelek cara gotiye ez piştî tevgeriya geliyê zîla hatime dünyayê. Zaroktiya Şakiro û ciwaniya wî li gundê Cebalwêrdî derbas dibe. Ji biçûkî da dengbê Şakiro bala xwe dide ser kilama û xwehînê dengbêjî dike û dest bi kilama dike û li gundê Cemalwêrdîn li wê dest bi kilama dike. Ew kuxika ku Şakiro di nav kilama da dikuxe bi zarokî ew birayê xwe damançe bavê xwe derdixin û pê dilîzin gule li Şakiro dikeve û gule di sîngê wî de dimîne. Xalis Begê kurê Ebdülmecîd Begê ji bo tedawiya mesrefa birîndariya Şakiro temîn dike û pêk tîne. O loma di nav kilamê xwe de cara dikuxe û ji ber birînê ye. Hinek taybetiyê gundê Cemalwêrdîn hene sê hevdengbêjê navdar li wî gundî hatine dunyayê û jiyanê. Yek jê Rehmetiye Ebdalê Zeynikê ê dudiya bedîhê çavşûşê ê sisiya Rehmetiye Şakiro bûye. Rehmetiye bedîhê çavşûşê şagirtê Ebdalê Zeynikê bûye û bi xwe jî Ebdal dîtiye û bi xwe jî dengbêjekî navdar bûye. Rehmetiye Şakiro di temenî 89 saliya xwe da gelek kilama ji Rehmetiye bedîhê çavşûşê hîn dike û hostayê ewel ew bûye jî. 10 saliya xwe da û heta 18 saliya xwe da kilamê xwe ji bedî hîn dibe û gelek cara di civatê mezin da Rehmetiye bedîh kilama bi Şakiro dida gotin. Şakiro di umrê binya 20 saliya wî da divê evîndarê Esmereya Şukurî ji malbata Mele Hesen bûye. Gundekî li deşta Entabê nêzîkî Cemalwêrdîn bûye. û Esmera qîza Şukurî jî ji Şakiro mezintir bûye. Esmer biyekî dira dizewce. Kula Esmerê dikeve nav dil û hinavê Şakir. Piştî ku bi Esmerê ra nazewce ra dibe ji keçek bi nav Dîlberê ra evîndar dibe. O Dîlberê diravîne. Di 17 saliya xwe da dizewce. Piştî zewaca Şakiro malbata wan mala Şakiro diçe Cemalwêrdîn. Bar dikin ji Cemalwêrdîn bar dikin tên gundê Qereyazê gundê Qazbilê. Piştî çend sala lê dimînin dîsa bav û birayê wî mala xwe bar dikin û divin Çexerxana Jorîn. Ew jî gundê Qereyazê bûye. Piştî çend sala ji vir diçin gundê Melazgirê gundê Toraqa. Dîsa ji wir bar dikin diçin gundê
qazbilê gundê Qereazê bûye. Şakiro diçe ba dengbêjê Silê Gulê û li Dugnûkê bûye. û diçe ba dengbêjê Ferze û diçe ba dengbêj Evselam Koşkê û diçe ba dengbêjê Mustefa û diçe ba Feqiyê Qisqapanê û ji wan hênî dengbêjiyê dibe. Diçe ba gelek dengbêja xwihîn kilama dike û xwihînê qayde û meqama dike. Dengbê Şakiro digihîje dengbêjê Reso gundê Gopala dema ku ji bo dengbêjiyê Ferze diçe gundê Xeliyê dengbêj Ferze li kilama Şakiro dide guhdarkirin û lê dibêje bêje lê guhdar dike dibêje ev ye dengbêjekî zor wêşte derê. Di zamanê Şakiro de gelek dengbêj hebûne wek Muhemedê Xelxêlê. Muhemedê Xelxêlê eslê xwe ji navçeya Sarî Qamişê ji gundê Stîhanê ye. Lê mala wî li gundê Çirkê Tekmanê bûye. O ji wî jî hinî kilama dibe. Dengbê Şakiro di sala 1905 de li welatê Serhedê tê naskirin û dengê wî bela dibin. Di sala 1906 de li ser gotina bavê xwe û birayê xwe koçberî bajarê Edenê dibin. Heta sala 1966 li bajarê Edenê li taxa Mîrzeçelê dimînin. Li vir dengbêjiya xwe didomîne. Di sala 1962-1963 dengbêjiya xwe li vira dike û qaseta bela dike. Ocara duyemîn li bajarê Edenê dizewce. Du sala li bajarê Edenê diçe Halk Eğitim Merkezî ji bo perwerdiya muzîkê. Şakiro di sala 1966 da dizvire bajarê Mûşê ew çax bi xwe jî 3 salî bûme. Di sala 1963 li gelî aliya girêdayê parêzgeha Mûşêvayê elûr hatime dunyayê. Em vegerin ser jiyana Şakiro. Sala 1966 û heta 1968 li gundê Ewranê dimîne. Dema li Mûşê dimîne bi dengbêj Hüseynê Orgunûsî re Xuda rehme lêke û Zahirê dengbêj Xwedê tala siheta bedenê bide wî û Sidîqê Zorava Xuda rehme lêke hev nas dikin û ji hev hez dikin û diçine bahev bi hev re kilama dibêjin. Li bajarê Mûşê têkiliyê wan û dengbêj Reso gelek xurt dibe. Di sala 1968 ji Mûşê dizvire diçe navenda Qereyazê bi cih dibe. O Şakiro û Reso divin dostê dilsoj heta mirina Reso bi hev re dostanê xwe dewam dikin. Daîma qedrê qîmeta Reso bal pir hebû jê digot apê Reso. Piştî ji vegera Edenê û pêda îdî nav û dengê Şakiro li tevahiya Kurdistanê li metropolê Tirkiye û li nava Kurda û li Ewropayê bela dibe. Li gelek gund û bajaran digere diçe Mêrdînê, Rihayê, Amedê, Anqerê, Edenê, Stenbolê û li vana giran bi seda li van dera bi giranî bi seda qaseta derdixe. Di sala 1971 de cara yekem diçe Ewropayê li Almanyayê bi qasî çend meha dimîne. Du sal şûn de li ser daxwaziya Kurdê Ewropayê carek din diçe wir û qederek bi mêhvanî li Almanya disekine. Rahmetiye Şakiro xwe yê 269 kilamaye. Yani 269 kilam gotiye hinek êwî ji ber xwe derxistiye û hinek jî evê kilamê xelqê ne. Şakiro di sala 1991 careka din diçe paytextê Anqerê mala xwe dibe bajarê Anqerê. Bi qasî 2 salan li Anqerê dimîne û li wir debar nake ji ber feqîriyê û ji ber xerîbiyê û ji ber bêkesiya Kurda. Paşekê diçe bajarê İzmîrê 3 salan li İzmîrê dijî lê heyf û mixabin jiyana wî li İzmîrê di nav xizaniyê de derbas dibe. Pir halxerab dibe û jiyana welatê xerîb gelek lê zor tê. Li İzmîrê li ser jiyana xerîbiyê çend kilama nû çê dike û çend kilamê nû çê dike û xweş dibêje. Ji ber kansêra mîdeyê di sala 1996 da wefat dike. Li goristana Altındağê tê definkirin li İzmîrê. 100,000 rehmeta Xuda li gora wî be cih û warê wî cennet û bihişt ve heyf û mixabin rehmetiyê Şakiro di xizaniyê de çû. Di ber mirina xwe de got ez Kurda helal nakim. Sedaset heqlî ye. Çawa şairekî mîna Şakiro di feqîriyê de here
heptanê ku wefat kir. Şakir di xaniyê kirê dabû û di feqîriyê de wefat kir. Ez dixwazim li vir tiştekî ji birayê xwe Kurda re bêjim. Gelî Kurda. Ê ku destê we ferenin duruma we halê we xweş e, qîmeta şair û dengbêjê xwe bigirin, qîmeta nivîskarê xwe bigirin. Ew hûn dîroka Kurda li ser zimanê xwe bê nivîsandin ji me re mîras hiştin. Ma ew çax qaset û teyîb jî tune bûn, paşîkê çêbûn. Ma telefon hebûn, înternet hebûn, yazî hebûn, ma vana ne alim bûn ku yazî bikirina. Şerê bi xwebxwetiyê, şerê Kurda û xelkê, şerê din, temam bi zimanê xwe di mêjiyê xwe de heştin û bi zimanê xwe şîrîn cemaetê me de digotin. Heyf û mixabin dibe rojekê rehmetiyê Şakir û wisa dibêjin erger rast derew dibe li Mûşê yekî jê re gotiye ka ji min re kilamkê veje ez tevme firavînekê bidim te. Hewqa jê qey bêqedr û qîmet mane. Gelo çima ew naçin ser gora wan? Wan çima navê wan zikir nakin? Wan çima rehma Xwedê li wan nabarînin? Wan çima ji wan re dua nakin? Wan çima li pey wan naçin ser gora wan Yasînek ji wan re naxwînin? Ê ku saxin wan çima nayînin malê xwe qedr û qîmetê nadine wana? Wan çima nayînin civîna ji wan re çê nakin? Du heb şairê Tirkayê henin, tu dibînî temamê dunyayê pêdana naskirin. Şairekî Tirka ku çend heb Tirkî wî beredayî hebin, araxur be jî tedî wî bilind kirin, mezin kirin, nav û dengê wî bela kirin, bû xweyê meqam û ereba û xanî û tişta û feqîrê dengbêjê me Kurda di malê xwe de hêsîr, belengaz, nivîskar, şair, hunermend di feqîriya xwe de diçin. Şakir ot feqîriyê de mir, rehmetiye Reso gavantiya gund kir mir, rehmetiye Eyşaşan nav malê xelkê de mir, rahmetiye İsa Berwarî li mendîla xwe danîbû camiya Zaxo li ber camiyê xelkê pere davêtinê. Kîjan şairê Kurda di rihetiya xwe de ma? Kîjan hunermend di rihetiyê de ma? Kîjanî xanî wî hebû zengîn bû? Rahmetiye Hüseyin ji ewil de di gundê xwe de bû, ew duruma hinkî xweş bû. Zahirê dengbêj jî ana perîşanî ne. Kî wî xwedî dike? Xweyê wî hunerê, xweyê wî dengê zelal, xweyê wî dengê xweş. Tu civîn û cemaetê Kurda nema ku lê geriya. Çiqa bela û musîbet û şerê navxweyî û evê me û dewletê ku hebûn tev zahirê dengbêj ana nabêje. Xuda umrekî salih, umrekî dirêj seheta bedenê bide ki ew tenê destê me de maye. Ku em cara civîna dibêjin wele zahirê dengbêj li Aydînê saxe hala saxe ne. Nabê tenezzül nake kuroşka telefonayî bide min ez xwe qurbanayî kim pirsayî bikim. Ez şevek wî bînim mala xwe. Ez heqê rêkayî bidim bira bê êvar ji me re bistirê sohbet bike. Heyf û mixabina we Kurda. Haya we ji dengbêj û şair û nivîskar û hunermendê we bira hebin. Di sala 2019 Xuda ziyareta gora Şakir û eva Eyşaşan kire nesîbê min. Ez çûm bajarê İzmîrê bi alîkariya Hecî Dawud û alîkariya Mezher evana min birin ser gora wan, min gora wan ziyaret kir. Bi xatirê we hemiya hûn hemî bimin xêr û xweşiyê de hûn hemû emanetê Xuda bin. Xuda digel we be, Xuda îş û karê we rast bike, bi qedrê Kurda bigirin, ji Kurda hez kin, vana dîrokin, herin kes şûna wan nagire. Bi xatirê we hezînê Badikî, bajarê Bursa.